Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 131. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ev e di ders e me behsa bîranîna mirinê dikira û mo hîviya xwe û emela xwe kurd vebire li vê dinyayê de. Mo nebêje ez ê 70 sal emir bikim, hî pêşiya min gelek emir heye û ez ê axireta xwe paşê dest xwe bêxim, mo we nebêje. Me behsa vê dikira, me ayetên Quranê derheqê vê mijarê de xwendin, me hedîsek jî xwendibî, em ê ji dera mayîtê em ê dest pê bikî. Hedîsa 575ê, 575ê gora rîza Riyadussalihînê we enhu, dîsa ji Ebdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, dibêje, Enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûlî got, Ma heqqu mri'in muslimin lehu şey'un yusi fihi yebitu leyleteyni illa ve vasiyyetuhu mektubetun indehu. Ma heqqu mri'in muslimin, ne heqê mirovê misilman e, ne heqê mirovê misilman e, lehu şey'un yusi fihi, vêca tiştekî wî hebe, malekê wî, kedekî wî hebe, yanî wasiyeta wê bike. Wasiyeta wê bije, bije piştî me hûlî bikin, filan deynê min bidin, filan qencil filan kesê bikin, filan îşê pey bînine. Ha, yanî vêca tiştî hebe wasiyet tê de bê, bive wasiyetê bike, tiştekî wî hûlî hebe, ne heqê wî ye, yebîtu leyleteynî, vêca di şêv ser re bibûrin, îlla ve wasiyetuhu mektubetun indehu, inciq wasiyeta wî nivîsî be, li ber serê wî be, li nik wî, li nik wî be. Yanî tiştekî wasiyetê hebe ku wa piştî mirina min bila ev hûlî bê kirin, hûlî bê kirin, bila wasiyeta xwe hazir bike, amade bike, binivîse, dêne ber destê xwe, dêne pişt serê xwe, ku dêne çekmeca xwe de, ha bêje ev wasiyeta min filan de ye, filan derê ye. Di roj ser re nebûre bila, yanî bila hûlî di rojî ser re nebûrin pê wasiyet. Muttefaqun aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Ve fî rîwayetin lî Muslimin, vêca rîwayetek di de ya Îmamê Muslim qeyd kirî, hûrî dibêje, Yebîtu thelâthe leyâlin, ne di şêv, vêca dibêje sê şêv. Qale Îbnu Umer, vêca Îbnu Umer dibêje ew ê ku ev hedîsa her neqil kirî, Ebdullahê kurê Umer, dibêje, Ma merret aleyye leyletun munzu semi'tu Rasûlallâhi qale zâlike, Piştî me ev ji pêxemberê Xwedê seh kirî, ser min re şevek tune jî nebûriye, îlla we indî wasiyetî, wasiyeta min rex min ne hazir be, wasiyeta min ne amade be, mutlaqa hî şev ser min de nehtî, min wasiyeta xwe hazir kiriye, belkî ew ê şevê bimirim, belkî ew ê rojê bimirim, min wasiyeta xwe hazir kiriye. Yanî her wextê Amade me ji mirinê re, ko kengê mirin bê bila ser sera ser çava hûlî be. Misilman hûlî bîn, misilmanê kamil hûlî nen. Hedîsa 576ê. Ve an Enesin qal, ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin dibêje, Xetta n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme xututan feqale hâzel insanu ve hâzâ eceluhu febeynema huve kezâlike iz câ'el xattul eqrab revâhu'l Buxarî. Bêje çi Enes, bêje pêxemberê Xwedê xeta xututan yanî çend rîzikek danî, xîzik, çend xîzik ser pê pê çi ser axê, ser erdê pî şivikekê xîzik danîn. Feqale hadel însanu got ev mirov e, ev însan e. Mesela çawa? Em jî ev herdu qeleme hilvêdê. Ha yanî ev însan e û Ha, hada l-însanu we hada eceluhu, ev ecelê wî ye, ev însan e, ev ev însan e, mirov e, dev ecelê xwe vaçe, ev ecelê wî ye, belê, û febeynema huwe kezalike îz caehu l-xattu l-eqrebu, ev hûlî ew ser vî halê. Te nerî hî ecele wî wextê hatiye xeta herî nîzîktir tê yanî musîbet jî hûrî tên dikihînê. Musîbet jî hûrî tên dikihînê weke tîr weke tîra. Çawa mesela em bijî nêçîrvanek hebe nêçîrvanek hebe vêca kemîn vedabe li ber teyrka têke carna hin nêçîrvan diçine ber teyrka ser kaniya vêca xwe vedişîrine û vêca em bijî kevûk an kew têne ser avê. Têne ser avê tê neriyê li vi berdayê lê nedo. Li vi di berdayê lê nedo ya li va sisa an ya çara tê nerî yanî yekê li wa ket. Carkê neket cara di diwa ha welî yanî însan jî yanî Ezraîl jî weke wî nêçîrvanê ye mo jî weke wa teyirka ye. Yanî musîbet ew jî tîrên Ezraîl in. Tîrên Ezraîl tavj li mo tavj li mo tavj li mo heta yekê li mo bikeve û ecelê mo hot monê ço. Rawahul Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye. Belê, hedîsa 577 Wa an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, dibêje, Xetta n-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme xettan murabbe'en. Pêxemberê Xweda aleyhi selam çorriknîkî çêkir. Çorriknî çawa? Mesela tiştek çêkir çor ruknê wê heyî. Yanî xîzikek hûlî, yek hûlî weke perê kaxezê çor rukn çêkir. Welê rîzik çêkir hûlî, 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 hûlî. Ji re bijin murabbe yanî çor ruknîkî çêkir. We xetta xettan fil wesatî xarîcen minhu. Vêca xetek Rîzikî li novo wê ewê do, li novo wê çorrukniyê do, heta çoyî ji dervoyê wê. Heta çoyî ji dervoyê wê. We xetta xutûtan sîgaren îla hada lezî fil wesat mîn canibihî. Vêca hin rîzik, hin xîzik ji her du terafa xîzik dan, vêca li dev wê xîzka navî va. Ew xîzka navî va, em bijên rûperek yê kaxezê hebe, vêca rîskilî da heta ji daîrê derê xist, heta ji wê çorrikûniyê derê xist, vêca hin dijê rîzik ji milê çepê milê çep milê rastê va dev wê xîzkê va xîzikandin, nivîsîn, xîzkên biçûk, Ellezî fil wesat feqale hazel însanu, got eva ev xîzka navî ev însan e. Ew çoyîna ji derva yanî çarrukniyê derketî ew emela wî ye. Emela wî yanî ya ez ê hûrî bikim hûrî bikim yanî emel tê ke mû dibêje kurmancî dibêje mirin ji beriya miradê ye. Ew mirada wî ye. Dibêje ez ê vê jî bikim vê jî bikim hîmû neguhî mirada xwe hîmû neguhî emela xwe hêviya xwe mixabin ecelê mo tê mirada mo ti ca xilas nabe. Heta emelê mo ti ca xilas nabe. Tê ke kurmancî gelek heqetan sipahî gotine mirin ji beriya miradê ye. Wextê yek dimire dibêje ala ho holî digot ez ê hû bikim hû bikim mirin ji beriya miradê ye. Hîn neguhî mirada xwe mirin hat guhayê. Dibêje ew rîska çoyî ji derva wê çorruknê derbas bî ew emelê însanî ye, mirada însanî ye. Ve hâzâ eceluhû muhîtun bihî, ecelê ev jî ecelê wî ye ew îhate kiriye. Yanî çor yanî ji çor terafa ew girtiye. Ve ha ve ew ew qed ehata bihî. Ve hâzâ lezî huwe xaricun emeluhû, ew ê ku vêje ew serê rîskê derketî ji derve ew emelê wî ye. Ve hâzihil xutatu sigarul e'radu, Ev rîskên biçûk musîbet in. Musîbet in, nexweşî ne. Efendim çev êşan e û ser êşan e û dil êşan e û qelb e û filan. Yanî ev musîbet in. Zelzele ne, efendim mîkrob in. Dibînî koronavîrus zemanê me de, rojê me de vî ev musîbetê ku lê heye. Ha. Fe în extaehu hada ev rîska he. Yanî ev musîbet lê nekeve, Yanî wî nekuje, neheşehu hada, ev ê lê bikeve. We în axtaehu hada, ew jê bifelite, neheşehu hada, ew ê wî bikîne ecelê wî. Yanî her wey wey tîrên, wey tîrên nêçîrvan her yekê lê bikeve. Yanî ev jê bifelite yekî dî lê bikeve. Welê xilasî nîne. Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em hedîsêk di jî bixwînê, hedîsa 578 ê, Ve an Ebî Hureyrete. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûlî got, Badirû bil e'malî seb'en, hî heft tişt, heft mani', mani'ê xêra, ji ser hewe de nehtîn, destê xwe sivi bigirin himberî xêra, himberî qenciya, destê xwe sivi bigirin, hî heft tişt ser hewe de nehtîn, heft mani'. Hel tentazirûne îlla feqren munsîyen, Ma gelo hûn hîviya çi ji xeynî feqîrîkek vêca rêya hewe hedefa hewe ji hev di bijbîrkirin. Yanî feqîrîkê welî ser hewe de bê hûn nekaribî serê xwe bixwerînî, hûn nekaribî nimêja xwe bikî, hûn nekaribî qencîkê bikî, hûn nekaribî bîra xwe xwedayê xwe bînî welî ha. Yanî gelo hûn hîviya çi? Hûn hîviya feqîrîkê hûlî? Yê ew feqîrî ne tî destê xwe sivi bigirin rêya qenciyê de. Ew xinan mutxiyan yan jî zengînî ki welî hûn pê serxwe biçî. Yanî o hin gelek însan hene wextê feqîr baş in ji wextê ku dewlemend bîn oho tu niko dev wo vo biçî. Tu niko dixwe nêzîk wo bikî. Ha bijî ez çi bîm e bîm çi. Ha bijî ew zengîniya welî heweş rê bêxe hewa wî serxweş welê bike hî ew nehtî destê xwe sivi bigîn qenciya do. Ew meradan mufsîden yan jî nexweşîkî vêjo bedena hewa tenduristiya hewa bifesidîne tenduristiya hewa xirab bike nexweş ke mirovê nexweş çi jî tê Gorî çi bike? Niko ti bike. Niko inca bi nexweşî xwe ve mijûl be. Ew heremen mufennîden yan jî îxtiyarîk welî vêca hûn pê mecal bibî. Êdî vêca hûn nekabî ji wê diçî dera ha hûn nekabî rêya qencê de biçî û bêyî îxtiyarî. Ew mewten muchîzen yan jî mirinik Bêje ya Allah hedê borke em ê borke xwe me te bibin mirinik welî anî welî cih da. Ew ê deccal yan jî deccalê axirê zemîn deccal şerê feşerru feşerrun gaibun yuntazar bêje ev şerrik ev neqencîk welî ye xirabîk welî ye dercal hîviya hewe ye. Yanî ax dercal, dercal yanî yanî însana bifesidîne, însana bixapîne, însana ji dîn û îmana we bike. Ew saete yan jî qiyamet. We saetu edha we emar. Vêca ev qiyamet yanî ew saeta qiyametê vêca hê bi dehşettir e û hê û tehltir e ji hemiya xirabtir e. Enê hûn hîva çî? Yek ji wan nehtî destê xwe sivi bigirin, xwe bişidînin ji qenciya re. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa he Îmamê Tirmizî neqil kiriye, gotiye ev hedîsa he hesen e, yanî ne zeîf e. Ne zeîf e, hedîsêk baş e. Hedîsa 579. We enhu qal, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî bibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûlî gotiye, Ekthirû zikra hadimil lezzat yanîl mewte. Gele bîra xwe ew mirina ku lezzeta tehl dike. Lezzeta tama devê ma xira dike. Yanî ew mirina ku hadîmûllezzat yanî lezzeta dihedimîne, dihedimîne, lezzeta ji destê ma dertîne, tehl dike, gel bîra xwe wê mirinê bînin. Ew mirina ku lezzeta hûlê radike. Mana wê çi ye? Hadîmûllezzat ew ku lezzeta dihedimîne, yanî l-mewte yanî mirin e. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun, ev hedîse hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e, yanî ne zeîf e. Em vê hedîsa hejî bixwînî behsa me xilas dibe. Hedîsa 580. Ve an Ubey ibnî Ka'b ji Ubeyê kurê Ka'b hatiye neqilkirin radiyallahu anhu Xwedê jê razî be, kane dibêje kane Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme îza zehebe thuluthul leylî Pêxemberê Xwedê wextê ku sêhka şêvê derbas dibiya Yanî şêv dikira sê behr. Sêhka wê, sê behra behrêkê wê derbas dibiya, qame, radibe, radibiya nimêjê, radibiya taet, feqale digota, Ya eyyuhennas, uzkurullahe, ya ey însanna, ey mirovna, zikrê Xwedê bikin. Xwedê bîra xwe bînin, zikrê Xwedê bikin, Quranê bixwînin, zikrê Xwedê bikin, zikir bikin. Caetir-racifetu tetbe'uha radife, ha ha qiyamet bê, ew reşfîneka qê zelzela, reşfîneka qiyametê ha ha bê, tetbe'uha radife, vêja reşfînekêk û hê dijwartir yê pey wê bê. Yanî. Behsa sûrha Îsrafîl dike yanî racîf racîfe radîfe mano ew e Ca el mewtu bîma fîhî ev e haha mirin bê û tiştê ku xwe vo bîne. Mirin û ew tiştê ku pê vo bê wexta bê Ca el mewtu bîma fîhî haha mirin bê yanî mirin hat mana haha bê. Ev e mirin hat yanî haha bê û bîma fîhî û bi musîbetê xwe vo piştî mirin hat manê me veca tehlûke dest pê dikin îstasyon îstasyon heta heta ebedul abadê. Qultu ya Resulallah înnî ukthiru salate aleyke Got min got, Ubeyê kurê Ke'b bêje, min got ya Resulê Xwedê înnî ukthiru salate aleyke Ez gele selawata dî tînim ser te. Yanî Allahumma salli ala Muhammed Allahumma salli ala Muhammed Ez ji te re te re ez gele ji te re dua dikim, selawata dikim ya Resulê Xwedê. Fekem ec'alu leke min salatî Ez çiqo bikime, ez gele dikim, ez çiqo dibikime? Qale ma şî'te Te çiqo bivê. Pêxemberê Xwedê got, Te çiqa bivê? Qultu er-rub' Bila çor behra behrîkê me, çor behra behrîk zîkrê min ew ê me selewat bin, qale ma şî'te. Te çiqa bivê? Fe în zîdte fehuwe xeyrun leke. Lê belê tu zêdetir bikî ji te re xêrtir e. Qultu fe-nisfe Got bila nîvî be, qale ma şî'te. Fe în zîdte fehuwe xeyrun leke. Te çiqa bivê? Lê belê heger tu zêdetir bikî ew ji te re xêrtir e. Qultu fe-thulutheyn Ji sê behra du behr, yanî ji sê behra du behr, baş e, qale ma şî'te, te çiqa bivê, lê belê fe în zîdte fehuwe xeyrun leke, lê belê tu zêdetir bikî ji te re xêrtir e. Qultu ec'alu leke salatî kulleha Ez ê hema bi timî Salawata bînin. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumma salli ya Rabbi rehmê li Muhammed bike. Ya Rabbi rehmê li Muhammed bike. Ez ê vê duayê bikim. Qale îza tek îzen tekfî hemmeke. Ev ji derdê te re bes e. Yanî ku tu fikora çi dikî, çi li çavê te de mezintir e, ev besê wê ye. Ve yuğferu leke zenbuke, gunhê te jê pê bên ğefirandin. Mo selewata bînin ser Pêxemberê Xwedê gelek muhîm e. Selewat. Hin hene haşa dibêjin selewat haşa bertîl e mo di Pêxemberê. Ya tiştê welê heye, tiştê welê heye yanî Xwedê Ala dibêje çi? Înnallahe ve melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî ve sellimû teslîma. Dibêje selewata bidin ser Pêxemberê Xwedê. Yanî dibêjin ser Pêxemberê Xwedê. Gele em deyndorê wî, gelî gele em deyndorê wî. Em misilmaniya xwe deyndorê wî li misilmaniya xwe de, li însaniyeta xwe de, li mirovatiya xwe de ava tiştê rêyên qenc şanê me dide. Ha gelê lazim e em dua û rehmetê ji pêxemberê Xwedê re bixwazî, dua jê re bikî. Diqene ew jî destê me re bigire. Ew jî hîkoya me bike. Ve yuğferu leke zenbuke. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî ne zeîf e. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersîka me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.